Merheba. Em ê di vê dersa li ber depê nivîsandinê dersa yekemîn û di vrênameyê de dersa duyemîn radengên radeng çi nin em ê radengan bi hev re bibînin. Hûn jî qelem û deftera xwe derxînin û em bi hev re di avana zimanê kurdî de radeng çi nin, çima wekî her kesî em nabêjin tîpên dengdêr an dengdar an jî tirkî dibêjî ünlî, çima em wisa nabêjin, me em ji we re dibêjin radeng, em ê di nav 15 deqeya de hewl bidin ka radeng di zimanê kurdî de çi ne û me dengçêker jî nivîsandine. Dengçêker ew jî heke wextê me çêbî em ê vê dersê bidin, heke wextê me çênebe em ê dersek dî de bidin. Destpêkê em dibêjin avana zimanê kurdî. Avan çi ye hevalno? Avan me got her dersê em ê hewl bidin çend peyvên em bi kar tînin û giştî de nayêne bikaranîn yan jî kêm têne bikaranîn ji hişa çûne. Avan yapı, yapı. Koman toplum. Hûn dizanin em hem ji sosyalê re hem ji toplumê re dibêjin civak. Me koman nivîsand şûna toplumê û avan jî ji xwe ya yapı ye. Belê em dest bi dersa xwe bikin. Di zimanê di hemî zimanên latînî de hûn dizanin di cure tîp hene, deng. Şekê re tê gotin, di zimanê kurdî de halê hazir dibêjî dengdêr û dengdar, tirkî de dibêjî ünlü ünsüz û wisa. Yanî beşek deng dengê wê heye, deng çêdike, me li vê dê gotiye deng çêker, beşa di jî bi dengê wa deng çêkera tê bidengkirin. Belê. Destpêkê em dixwazin çima me got her kes dibêje dengdar û dengdêr yan jî dengdar û nedengdar, ünlü, ünsüz yan jî sesli, sessiz ka çi dibêje jê re? Çima em dibêjin radeng û dengçêker? Çima em wisa dibêjin? Helê em ê niha bi hev re ew ê dî bikin. Hevalno, ji beriya niha jî me bi caran gotiye, avana zimanê kurdî ji van zimanê halê hazir hatîn çêkirin cuda ye. Cudatiya wê çi ye? Cudatiya wê ev e. Yek, cudatiya herî girîng di halê hazir di zimanên cîhanê de niha têne axaftin hemî zimanan de qasî ez dizanim wate li peyvê tê barkirin. Wate li peyvê tê barkirin. Dema li vê dê dibêjin kilîle peyva xurî kîjan be heta bi wê dê ye. Kilîle. Mesela em bêjin yên zêdahî ye li vê dê kilîle. Heta bi wê dê ye. Peyv nayê parçekirin. Peyv heta bi kilîlê ye. Wate li kilîlê hatiye barkirin. Her kes wateyê di kilîlê de digere. Di zimanê kurdî de ferqa wê ev e û muhteşemtiya wê jî ev e û dewlemendîtiya wê jî ev e. Wate ne li peyvê li deng hatiye, li tîpê hatiye barkirin. Tîpê hatiye barkirin. Ha. Tîp çi ye? Di zimanê kurdî de 21 radeng hene. Em dizanin bîst û halê hazir 23 tîpên nedengdar hene. Ez dibêjim nedengdar hevalno. Halê hazir di dibêj Seydayê Celadet Bedirxan gotiye dengdar. Hûn dizanin dengdar ya denga wê heye ya dengê wê heye. Ancak ev bibin dengdar. Ev nika bibin dengdar ji ber ku ev bi dengê van têne bidengkirin. Ev tune bin ev nika deng derxin. Ji ber wê ev dengdar in, ev bêdeng in. Me wisa bi nav kir. Halê hazir dibê ji va re dibêjin dengdar, ji va re dibêjin dengdar û ji va re jî dibêjin dengdir tiştek wisa nîne hevalno. Dar li vê dê paşgira xwebînê ye. Her tişta pê dar paşgira wê digire wê demê ew dibe xweyê wê. Heke ev dengdar be wê demê ev xweyê dengan e. Lê ev ne xweyê dengan e, xweyê denga ev e. Helê hazir me ji va re gotiye dengdar, me ji va re jî gotiye bêdeng. Zax ji xwe helê hazir em ji va re dibêjin radeng û dengçêker. Niha me got wate li tîpê hatiye barkirin. Di zimanê kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin. Her tîpek Em dizanin heta niha 23 nedengdarên me hebîn, dengê çeyê, çe hevalno, dengê wê di zimanê kurdî de bi goman e. Ne radeng e. Heke tîp jî be ne radeng e. Ferqa radeng û tîpa çi ye? Radeng kombînasyona sembolîze dike. Tîp bê kombînasyon e. Mesela ev em jê re dibê çe, hek radeng jî be kombînasyona canê de ye. Bi serê xwe ne kombînasyonek e. Ji ber wê em dibêjin dengê wê bi goman e. Ya dijî ya heye ya feke ya tîpa ya me kiriye kevanokê de ya Dançêker e. Erka wê ya di zimanê kurdî de cuda ye. Kombînasyona wê nîne. Dançêker e. Dançêkertiya wê çi ye em ê pişt re bidin. Paşgir û pêşgir û zemana çêdike û siwar e dema di tîpê dengdar têne cem hev dikeve navbera we de û gele erkên wê heye. Pêşgira çêdike, paşgira çêdike, zemana çêdike, siwar e. Erkên wê yên cuda hene. Dapîr û bapîrên me yên zemanê ber penîr. Erkek du sal vêbar kirine û jê re kombînasyonek çênekirine. Belê. Niha çima em ji va re dibêjin radeng? Hevala her radengek ji va kombînasyonekî sembolîze dike. Kombînasyon çi ye? Malbatek ya peyva sembolîze dike. Halê hazir 21 in. Niha ev zimanê em taxivin ji 21 malbata pêk tê. Tiştek din nîne. 21 malbat. Çi ye ev? Za, zayînê sembolîze dike. Ra, ra sembolîze, ra û tevgerê sembolîze dike. Da, dayînê sembolîze dike. Can, derbasmendî û zelaltiyê sembolîze dike. Bî, bîyînê sembolîze dike. He, heyînê sembolîze dike. Me, mêtiyê sembolîze dike. Ax, axê sembolîze dike. Av, avê sembolîze dike. War, war û welat, coğrafya jiyanê sembolîze dike. Jî, jiyanê sembolîze dike. Pî, pîroztiyê, pîrtiyê sembolîze dike. Tî, çalekiyê sembolîze dike. Hil, bilindtiyê sembolîze dike. Kar, kar û kirinê sembolîze dike. Na, neyîntiyê û giştdartiyê sembolîze dike. Ga, hêzê sembolîze dike. Şa, şatî û serkeftinê sembolîze dike. Se, cih, sitar, hêlîn, gund, gund sembolîze dike. Fe, fertiyê sembolîze dike. Qê, qêrînê sembolîze dike. Deng, deng sembolîze dike. Qêrînê sembolîze dike. Ji ber wê Em qelem e. Qelem. Bi vê wesîlê hat bîra min ez jî ji we re hem mînak bidim hem ew ê dibike. Qe. Heta niha digotin qelem erebî ye û navek dilê re dike û pê ve dikirin. Werhasil ji me re gotimîn êdî hûn ê bêjî pênûs û nizanim ji defterê re jî bêjî pênivî lênûs. Werhasil her yekî navikokek wisa ji ber xwe kir. Hevala ev qelem heye qelem. Qelem kilîleya çi dibêjin ne kakila zimanê kurdî ye. Defter jî. Ez ji we re bêjim. Çimkî wate û samî pergala rabin rabe bibîne feke. Me me got qey deng sembolîze dike hat bîra me. Ya zaten dengçêker e me berê gotibî feke. Zimanê kurdî yek kilîle yek kite ye. Îhtîmalek pir mezin. Niha em dibê qal. Qal. Em dibê behs. Behs bike. Dikar bike. Ha. Dikar hevala min vê dikar jî binivîse. Dikar behs. Hat bîra me. Qal. Dema em vê rabin radikin hevalno, ev dibe deng. Ev dibe mirov çimkî a dengçêkera zadar e ya biyînê ye, ev dibe bilind. Çi dibêjin? Dengê bilind yê kê? Yê mirov. Qal ne behs e. Di kar behs e. Qal ne behs e. Qal dengê bilind e. Wek tu bêjî êê qal wisa ye. He. Ji qalê em behsa qelemê dikin, bine qelem. Qelem qel. Lem. Qê çi bî hevalno? Deng. E binê li vê dê mirov heye li vê dê tişt heye. Tişt. Qelem tişt e. Qelem tişt e. Yanî zimanê kurdî li ser du linga hatiye avakirin. Yanî mantiqa kardêr û kirde tê de nîne. Mantiqa özne û nesne tê de nîne. Mantiqa kirin û biyînê heye. Ji ber wê a biyîn e, e kirin e. Ev kirin e. Mesela qel kirin e, qal biyîn e. Dengê qal dengê mirovayê bilind e. Qel dengê tiştayê bilind e. Peke qelem. Peke qel. Ev çi ye? Ev mirov e. Heh. Dengê bilind ê mirov. Divê dê mirov çêkirine ji ber ku mirov ew bi xwe ne mirov e ji ber wê me anîne wê dê. Çimkî normal de ev bi xwe mirov e. A mirov e. Zanî? Mesela em li vê dê qelb binivîsin. Em em pê ve nenivîsin. Dengê behsa wî dengê bilind yê behsa wî tê kirin. Niha ji dengê qelemê bilindtir heye hevalno. Zanî ji ber ku tu li vê dê pirtûkekî dinivîsî sedhezar sal her çar aliyê dinyayê dengê wê pirtûkê vedide ji ber ku ev navê wê qelem e. Navê defterê jî defter e hevalno. Pênûs û lênûs û nizam çin û çin û çin ev navê ji ber xwe çêkirî ne ew ê dî neke. Me da fêhmkirin ez bawerim çima em ji ne dengdara re dibêjin dengçêke şey radeng. Dersek di jî em ê dengçêke re behs bikin. Ji bîr nekin. Qenala me bişopînin, bibin abone, mezin bike ji bo em bikaribin xizmeta zimanê kurdî wekî tê xwestin bikin. Dersa were dersa sêyemîn. Dersa dengçêkera ye û piştî wê em bi berdewam ke bimînin.